Navê Xwedêyê mezin û dilovan amade bûyê têja gelek bi xêr hatin. Spasî amadebûna ango dikem taybet xêratin û spasiya amadebûna birêz Mîrê Êzidiya û civata ruhaniya dikem lêre beşdarin vê ahengê. Û ez gelekî xweşhal im ku ev e duem car e ev ro em kom dibîn bo danana berê binaxê bo projeyê giring li vê deverê. Ev projeyê nûke em dê berê binaxê bo daneyn projeyê rêka hêtî di ba Edrê ye ku yek e li wan projeyê ku zûr yo pêwîst e û beşekê giring e li proja pêkvegirêdana parêzgehê me bi rêkê standar û baş. Temambûna vê rêkê dê xizmeteka mezin gehînîte xelkê Baedrê û Şêxanê û Dihûk û Hewlêr û Kurdistanê bi giştî. Ev hewlêt me destpêka çêkirina torêt rêkêt berfire û otobanan li seraserê Kurdistanê û parûkariya pisporêt derve û şiyanêt navxwe me dest bi wan rêkara kiriye ku êdî rêkewban li Herêma Kurdistanê li gor pîverêt cîhanî bêne dirustkirin. Li salêt borî serbarê heme astengêt darayî û aborî û ev astengêt hatiye pêş, me karkirin vi biyavey li biyavê rêk û pira ranegirtiye û bêguman bi baştirîn bûna bi baştirbûna rewşa darayî dê heme hewlêt xwe deyn bo hindê Şêweyekî berfiretir û bileztirîş van projane encam bide. Her wek gelek biwarê dî babetê ferheng û kulturê bi karînan û serderîkirin ger rêk û cadewbanan ew îş zû re giring e. Erkê hikûmetê ye baştirîn şêwe, cade û rêkûbana dirust biket û bixîte di xizmeta hawelatiya de û teman wexit de erkê hawelatiyaş e ku rênimayiyê hatûçûyê li ber çav bigirin û xwe û kesûkar û hevalê xwe parêzin û her wetf babetekê diyê giring yê hey ku min divêt ez li ser wêş çend axiftina bikim. Wekî ez bînim wekî pêwîst ne hikûmet ne hawelatî giringî pê nedaye. Ew îş babetê parastina miherematê cade û otoban û rêkewbana ye. Cihê daxê ye ku dibînîn hawelatî zor cara dukanê dixwe yan hindek ca malê dixweş. Cihê kesabeta xwe li nizîkî cada çêdikin, rexê cada çêdikin. Ev çendeş hem ya bûye metirsî bû ser jiyana wan, ya kesûkarêt wan, ya zarokêt wan û lehekî dîj ve sîmaya va cade û otobana ya têk day û arîşêt pirosa hatûçûyê şindek cara çêdike. Pêwîst e rijdî şol ser vi babetê bête kirin û rêk û dewrûberêt wê li gor standarda bihêne parastin. Ez daxwazê li hawelatiya dikem ku çêdî wê sîmayê va cadane têk neden, miherematê cada nebezînin û daxwazê li dezgayê mîrî û hikûmetê ji dikem berçav çavdêriyê li van rêkane bikin û eger kesekê bi nezanîn yan bi her meramekê dî tecawiza van miherematane kiribîtin, evane helgirin û bi tefahum û têgihiştin geyek dî hindek cihê dî bû bêne pêşniyarkirin. Cihê dilxweşiya li Koldîf amara li vê dûmayê rûdanê lêkdanê tatûçûyê li vê deverê yê dikêm bû. Ewî şukur bo Xwedê çunkî zor cara dibîne sebebê giyanlidestdana xelkekê nêzîk wan yan wan bi xwe ezîzêt wan û zor Heqîqet hadise û rûdawê diltezîn bûn. Em hemû gelek pê dilgiran bûn. Hîvîdar im encamdana va prosane, va proja, dirustkirina va rêkewbana ev rûdaweş kêm bibin, roj bi roj kêmtir bibin. Amade bûyê têja. Zêdebarî heme zehmet û dijwarî û qeyrana em li ser encamê proja di berdewam bûne û me ranegirtîne û dê di berdewamî jî bîn. Vê derfetê ji ez bi kar tînim ku peyamekê arasteyê mûçexorê Herêma Kurdistanê bikim. Erkê me yê berayê dabînkirina mûçêt wan e û bo vê meramê berdewam em di peywendî û hevkariyê dayînedgeha hikûmeta federal de bo hindê ku ev babete berev kotayî biçît و mûçe bi rengekê bineretî bêne çareserkirin babetê bûdceyî bo Herêma Kurdistanê bi şêweyekê bineretî bête çareserkirin û çêdî me van kêşe û arîşe û giriftane ve mijêl neke. Da ku em îş pê biwestîn hêz û şiyanê xwe yê serekî bo xizmetkirina xelk û pêşkeşkirina projeyê zêdetir bo xelkê deverê û heme Kurdistanê bê ferq û cewazî terxan bikeyn. Ez careka dî pîrozbahiyê li hin got kem, hêvîdar im kompanya cêbecêkar bi projeyê di wextê xwe de bi şêweyekê standard cêbecî biket û hingê ji mifayê lê bibînin و roj bi roj Kurdistan berev avedaniyeka zêdetir pêngava pavêjît, hing her selamet û keyfxweş bin, Kurdistanî ji herî avedan bît.